Belê temaşevanên hêja li sosyal medyayê di raya giştî ya Kurd de jî baweriyek dirust bûye ku wekî helwest beramberî êrîşa Îranê hemberî Hewlêrê, hemberî malek sivîl, hemberî kuştina xelkê sivîl ê Kurdistanê, hemberî ev kiryara ku ji alî Îranê ve hatiye kirin, hemberî Pêşrew Dizeyî, hemberî Jîna Jîna Dizeyî ya 11 mehê helwesteke ku bê nîşandan baykotkirina kelûpelên Îranî ye. Sendîkaya Karkerên Karkerayên Kurdistanê li Duhokê jî helwestekî wisa wergirtiye. Em derbasî Duhokê dibin. Serokê Sendîkaya Karkeran ê Duhokê Rêzdar Welat Emîn bi xwe mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekeyê Welat. Kek Welat ev biryara ku we girtî. Silav. Armanca we ji vê biryarê çi ye destpêkê de bi wê bizanibin. Kerem ke kekeyê Welat. Armanc ji vê helwîstê me ev e ku ev e hemî dizanin ku lêdaneka rastewxwe li mesalihê me aborî çunku Îran welatekê cîranê me ye û me gelek hevbest û nêzîkiyê tayîn sebaretkarî ji ber hindê em wesa hizir dikîn ev e lêdana aborê me ye ku tu sermayedarekî ev e bo cara duwê û sêyê ye ta helbet ev halete rû didet. Ji ber hindê em sehet kînê ev e lêdaneka rastewxwe bo ji navbirina sermayedarê me ku her sermayedarek ji vana komeka kirêkara dite karî. Ev e dizanin ku serbexûneka aborî hêdî hêdiya li Herêma Kurdistanê çêdibitin. Me bi jêwî xelkekiyê baştir lê têtin hêdî hêdî ji rûyê aborî ve Kurdistan ya beref qonaxeka baştir diçit. Pêngavê hikmetê gelek baş in. Ji ber hindê em wisa hest pê dikîn ku ev e lêdaneka rastewxwe li mesalihê me yê aborî. Ji ber hindê jî me ev helwîste wergirt wekû kirêkaran çi ku tu dizanî bo her pêngavekê destê kirêkariyê kartêkirina pişka şêrî ber kirêkara dikevin. Kekê welatiyanê tu dizanî di sosyal medya de jî, di raya giştî ya Kurd de jî ev helwesta ku we wergirtî ev daxwaz ji alî raya giştî ya Kurd jî hate kirin, ji gelek odeyê bazirganan ê Kurdistanê jî ev biryar hate girtin. Îran yek ji wan welatên ku mesela gelek kelûpelê wê li bazara Kurdistanê heye li gora baweriya we dê kargeriyekê li Îranê bike ev tişt kerem ke kekê welat. Helbet ev kartê kirineka ekser dil kalaya Îranî bitin li herêma Kurdistanê. Çiku ez nû bînim ev rûşenbîriyeta bo xelkî çêbû hêdî hêdî. Her texek cida eydana vî babetî dikitin û daxwaza baykotkirina kala dikitin. Helbet îradeyeka baş e hey ku kartêkirineka ekser ser bijêwiyê bijanewena aboriya ya Îranê dikitin taban helbet. Bes divêtin ev rûşenbîriyeta bi me hemiya çêbit û em hemî têbigehîn ku me bersivdana hikmeteka wekî Îranê bersivdana me divêti şiklekê silmî bitin. Ev şiklê silmî jî ev e ku tu reddeka hosa bikî, xelkê te boykota kalayê wan bikitin. Bo hindê pêdaçûnekê careka dî bernameyê xwe da bikin çiku tu dizanî ne bes babetê kalayan e. Me ev rûket beyanname xwe da behsê komeka kirêkarê wan ku îhtîmal e serûy 20,000 kirêkara li Herêma Kurdistanê kar dikin, bi taybetî li parêzgeha Silêmaniyê bi cewekî azad dat bêyî ku çi arêşe bû çêbin her Kirêkarê wan li nav welatê me bi xwe kar dikin, beramber hindê kirêkarê me li welatê wan kar nakin. Ji ber hindê jî ev jî xaleke, karteka fişarê ye em beramber wan bi kar bînîn. Eger hat û pêdaçûnekê bernameyê xwe danekin, pêdaçûnekê bi siyaseta xwe ya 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 faşîstane nekin, ber em jî dit neçar bîn pêdaçûnekê wekû kirêkara daxwaza ji hikmeta xwe bikîn ku pêdaçûnekê mana kirêkarê wan da bikin li parêzgeha Duhokê. Fe ev e babeteke defme wekû kirêkara nayête hevimkirin. Em vê qebîl nakin ku kirêkarê wan bi azadane li vêrê kar kit û welatê wan bibine tehdîd ser welatê me. Ji ber hindê ev e jî xaleke ku ku karteka fişarê ye ku em beramber wan bi kar bînîn. Kekê welat niha wekî gotê jî kerem kir yanî Îran mesela welateke ku rewşa aboriya wê ne baş e. Yanî ji cihê ku ji xwe Îran ku ew derfetên aborî destê xwe de hene ku ji bo welatiyên xwe serf bike, ji bo derve, ji bo îşte milîşyatan, alîkarîkirina milîşyatan û tiştê wisa serf dike. Rewşeke wê aborî ne baş jî heye. Wergirtina helwestekî wisa ku Herêma Kurdistanê yek ji partnerên yanê muhetabên aboriyê başê Îranê ye. Gelo Îran di siyaseta xwe de beramberî Herêma Kurdistanê jî dikare xwe update bike, guherandinekê bike? Kerem KKK welat. Belê, Kak Cemal diyar e ku Îran ya tûşî şilejan û Barudoxekê xirab yê aborî bûy û em dizanîn çend salê çûyî jî her gaveka Îran tûşî haletekê yê zeîf bûş rûyê aborî ve hindek cara kartêkirinê xêr mibaşir anku yê silbî ser cîranê xwe jî peyda dikit. Hîn dizanin nûke rexê Pakistanê jî îşkala digel Îranê heyl vê rexê jî me digel ya heyl hikmeta merkezî li Iraqê jî ev arêşa digel hey. Fe rengvedanê tu beramber cîranê tu xirab têne li qelem dan. Tu dizanî milyonaha dolarata nikeş Herêma Kurdistanê û ji Iraqê dizin bo bona falatê xwe dibin qaçaxî. Yani bar û doxekê gelek dijwar û sext da boritin. Muhawlê dikitin rê van rêkê taybet givaştinê ser dewletê cîran bikitin û ser herêmê cîran ku ku şiroyekî ve kartêkirinê lê bikit bo hindê aborê xwe pê baştir lê bikit. Bes ez bînim eve babeteke bo wan berjewenda wan da nîne pêtiviye pêdaçûnekê bi xwe da bikin. Helbet hemî sekterêt wan a şiroyê siyasî, eskerî, aborî ve hemî sekterêt wan dê vê şêweyê zeîf bin. Çunku tu dizanî nûke hikmeta Iraqê jî givaştinê ser Yê givaştinê ser hikmeta Iraqê jî heyn sebaret vî babetî, çiku Emrîka givaştina ser Iraqê dikit bo hindê pêdaçûnekê bernamê xwe û projê xwe da bikit digel Îranê. Fe eve hemî dê bine kartê kirineka silbî li paşerojê Îran dê bite welatekî înhiyar eger hat û pêdaçûnekê bi xwe da nekit û hemî sekterêt wê jî dê lawaz bin. Yekê welat dizanê ev tiştê ku te kerem kirî û her wiha rastiya cîhanê jî wisa ya taybetî yanî di vê sedsala sedsala 21ê ku em tê de ne her welat daxwaz dike di çerçoveya aborî de xwe pêş bixe, peywendiyên xwe yê aborî li gel welatên cîran di destê yekem de baş bike. Îran rêyeke wisa nagirê pêşiya xwe yanî mesela li hemberê Herêma Kurdistanê hem di warê asayîşê de, hem di warê ewleyiyê de, hem di warê aboriyê de bi mixabinî ve bûye gefek û ev yek jî bêguman peywendiyên aborî jî xera dike. Di wê derbarê de siyaseta Îranê ku birêve dibe ger dîtina te nirxandina te bigirim fermo kekê welat. Belê ev e tiştekî siruştî ye. Ev em şên bijîn ev ê biqa erdî ku dibêne Herêma Kurdistanê du qat û sê qat pêşkeftineka baş bi xwe ve dîtiye ser astê Rojhelata Naverast û bi taybetî wekû herêmek ji Iraqa Fîdral. Fe tirsek li ser vê heye ku Herêma Kurdistanê pêngavê baş yê aboriyê dihavêtin. Hikmeteka nacih ya hatiye pêş ku ku dewrê xwe bînit Planê di paşerojê de bo kontrolkirina dewrûberê dixwe. Nûke tu yê dibînî kala û kel û pelê me heta Îmarat û Qetar û evan dewletayê diçin. Bo janûyeka baş yanî ya aborî ya bi xwe ve girtî li taybetî li Herêma Kurdistanê. Fe eve dibîtin tirseka paşerojê ya hikmeta Îranê bitin ji ber hindê dest û dilê wê nagirin ku ku dergehê xwe bo Herêma Kurdistanê vekit ku bi jêwiyê me yê aborî jî baştir lê bit. Ji rexê dî ve jî Dewletê cîran bi rastî jî destpêşxer nînin bo harîkariya Herêma Kurdistanê. Mesela Tirkî jî beşeke ji vê planê ku hikmeta Herêma Kurdistanê ser negiritin. Tu dizanî nûke meztirîn hêrişên yê yê siyasî li ser Herêma Kurdistanê hene bi taybetî ji rexê Îranê ve. Fe ev e çavpêne rabûneke. Ev parça erdiya zêrîn Tu dizanî heke me bi diristahî serbexwûna aborî wergirt ba, babetê neft û gazê de gelek pêşkeftineke baştir bi xwe vebînin. Nûke li Herêma Kurdistanê tenê babet çavpênerabûna dewletê cîran e, bi taybetî jî Îranê ku dizanin paşerojeke nêzîk wekî nabêjin tiştekê serî em ê pêşkeftineke aboriya serî bi xwe vedibînin. Ji ber hindê jî çavpênerabûna çi tiştê dî ez nabînim. Belê hêvîdar in rewşa aborî ya Herêma Kurdistanê her pêş bikeve, her ser bikeve. Spas bo te Kekê Welat Emîn, Serokê Sendîkaya Karkerên Kurdistanê ji Dihokê li gel me bû.